Diktator û hêzên ew siyasetên hana faşîzm û ê ku dagirkerên Kurdistanê û her wiha seqafetên hana unsurî ku heyî çi di bin navê qewmiyetê de çi di bin navê diyanetê de yanî bi vî rengî rastî êrîşên wan hat. Xwestin ku vê projeyê hane ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên Şerqul Ewsetê û pirsgirêka gelê Kurd bi taybet di hundir Şerqul Ewsetekî tê de pirreng û demokrat û wekhev û û azadî rastî êrîşên wan hat. Yanî her kesek şahidê vê ye. Me dît yanî di bin navê DAIŞ'ê de, di bin navê Cebhetul Nesra de û û di paş wan de jî kî hebû? Dewleta Tirk, dagirkeriya Tirk. Ê ku xwe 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 diyar dikir wekû xelîfê misilmanan e wê çawa kanibê bi hişmendiya van miletana di rî dîn de bixapînê û kanibê vê projeyê têk bibe zaten me dît yanî gelek êrîş hatin. Ne me got yanî herî dawî jî bi êrîşên raste rast bi hêzê xwe ê teknîkê xwe bi cêşê xwe bi teyareyên xwe êrîş dike. Di nozdehê mehê de zote her kesî dît yanî balafirên şer rabûn. Balafirên şer rabûne ser Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi rengekî wehşî bi rengekî Yanî bêy bêy pîvan bê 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 ku kanibe yanî wa pîvanên navnetewî ê gelan ku kanibe îhtîram bike ew bê pîvan êrîş kir û saziyên sivîl hatin hedefgirtin. Ragihandin hat hedefgirtin, navendên tenduristiyê hatin hedefgirtin, xestexana a Covid 19 hat hedefgirtin, dibistanên me hatin hedefgirtin. Zaten dibistana koronê her 22 meha derbasbî de her kes şahid e yanî her kesî dît ji binî de hat rûxandin ew jî di riya balafirên şer de. Veya dixwaze çi bike yanî? Ew di bin navên in wela ez dixwazim em ewlehiya bi xwe biparêzim. Ne rast e yanî ew hicetên werga xwepandinên werga êdî her kes jî êdî wê ferqê dibînê ne rast e. Çimkî li vir ewlehî aramî li vir çêbûbû. Yanî di siya netewa demokratîk rêveberiya xweser de aramî ewlehî çêbûbû û ti pirsgirêk jî ji cîranan re çê nedikirin yanî. Ji xwe rêveberiya xweser û sazî û dezgehên wê û hêza wê hane ku ji bo mirovahiyê îrhab têk bir, parastina nirxên mirovatiyê li vir kirin. Tu carî ne tehdîd bû li ser aramiya ti kesan yanî. Bilakis aramiya Rojhilata Navîn û a mirovatiyê gî yanî em dikarin bibê gavekî mezin, gavekî dîrokî di wir de hat avitin. Lê dewleta Tirk di bin wî navî de dixwaze demografiya vê mentiqê biguhere. Yanî dixwaze vê mentiqê xwediyê vê mentiqê ê hona.